Silav roj baş hevanno nûçeyên acîl hene mixwase ji we re pêşkêş bikim bi taybetî li Venezuela li Amerîkaya Latîn. Amerîkayê vê serê sibê zû saet derdora dudiyan li gorî saeta herêmê êrişê Venezuelayê kir. Serokê werêt Maduro kir binçavan bi tevê jina wî hevjîna wî. Tiştekî pir balkêş e. Amerîka bi vê helbesta xwe, bi vê pratîka xwe dixwaze çi nîşan bide? Ez cendirmê dunyayê me, ez şefê dunyayê me li kîjan welatê çi bixwazim ez dikarim pêk bînim dibêje. Êdî cîhana du qutub bi dawî bîye. Amerîka xwe wekî hêza bi tenê ya cîhanê îlan kiriye. Ka em binêrin mesele çi ye, daw çi ye. Ev demekî ye di navbera wan de alozî heye. Belkî tiştekî din jî heye hevano. Em nizanin. Maduro bi xwe jî teslîm bû be. Ew jî heye. Maduro dibe ku mirovê Amerîkayê ve jî. Em nizanin. Em nizanin. Dünya di dünyayê de pir tişt hene. Maduro însanekî pir pîr û pak nine ji destpêkê ve. Wextê ku hat ser hikm jî min ev tişt gotibû di tweeta xwe de beriya çend salan. Maduro xwewekî sosyalîst nîşan dide, xwewekî çepkir nîşan dide. Lêbelê çawa mümkün e ku biçe bi dîktatorên cîhanê re hevalbendî bike û meseleyên aborî de hevkarî bike. Li dervê prensîban e. İnsanekî wextê ku li dervê exlaqê çepkiriyê tevgeriya be, kî dibe bila bibe, bi dîktatora re bikeve nava hevkariyê, tevê manê ku hevalbendên hevin. Yani firqiya wan tune ye. Ez heman nûçeya ku me di vî walî de amade kiriye ji we re pêşkêş bikim. Wezîrê Parastinê yê Venezuelayê ragihand ku welatê wî bûye hedefa êrişên Amerîkayê yên ku armanca wan destanîna ser çavkaniyên stratejîk û guherîna rêvebiriyê ye. Rast e, mümkün e. Wezîrê Parastinê yê Venezuelayê Vladimir Pedrino Lopez bangê civaka navdewletî kir ku Amerîkayê şermezar bikin, pêşî lê bigirin. Pedro Lopez di vîdeoyekî de ku li ser hesabê xwe medya civakî parve kir dibêje gelê Venezuelayê bûye hedefa êrişên leşkerî yên herî hovan ku ji aliyê hikûmeta Amerîkayê ve hatiye kirin. Lopez diyar kir ku êriş li dijî baregeha leşkerî ya Fuerte Tijuana'yê ya li Caracasê, paytext eyaletên Miranda, Aragua, La Guairia'yê hatine kirin. Êriş li wan de ra vê sibê pêk hatiye. Wezîrê Parastinê her wiha da zanîn ku ciyê sivîlan jî hatine bombebaran kirin. Hebatên ji bo tespîtkirina hêjmara mirî û birîndaran jî didome. Lopez balkişan ser wê yekê ku êriş gefê li aştiyê dixwe, gefê li aramiya herêmê dixwe, bangê civaka navdewletî kir ku Amerîkaya peymannameya netewî yekbî û hukûqa navnetewî baweyekî eşkere bin pê dike şermezar bikin. Lopez destnîşan kir ku Amerîka ji ber çavbirçîbûna xwe ya li hember çavkaniyên stratejîk yên Venezuelayê êrişan pêk tîne. Yani Amerîka çavê wê li dewlemendiya Venezuelayê. Ev jî mümkün e rast be jî. Wekî din teqez kir ku êrişên bi hinceta qaçaxçîtiya maddeyên hişbir têne kirin, armanc dikin guhertina rêveberiya li Venezuelayê ferz bikin. Welê teslîmî planên sexte yên emperyalîzma Amerîkayê bikin. Yani em jî li vê derê dibînin ku hevanno vîdeoya min di cemê de gelo. Tamam, bila bi cemê de ama dengê min tê we ez dibêjim qey deng tê we. Ne mesele ye. Ez heman nûçe viya bînim ser ekranê. Awsa bila bimîne ser ekranê. Baş e. Niha mesele pir cidî ye. Yani êdî dünya maya ser bextê Amerîkayê, ser vicdana Amerîkayê. Ji kî hez ke dibe dost, ji kî hez neke mala xirab dibe. Eger bi vî şiklî be. Çîn heye, lê Çîn tenê xwe difikire. Derdê Çînê ku biçe li deverên cîhanê cendirmetî bike tune ye. Menfaetê xwe difikire. Aliyê aborî ve. Ev Lopezê me wezîrê Parastinê dibêje çi wekî din. Amerîka ji ber çavbirçîbûna xwe ya li hember çavkaniyên stratejîk yê Venezuelayê êrişan dike. Teqez kir ku êrişên ku an hatine kirin bi hinceta qaçaxçîtiya maddeyên hişbir. Yani esrar, heroîn, çi tê bîra we. Yani hincet ew e divê em ji bo vî armancê êriş dikin. Belke rast be jî em nizanin. Em zanin Venezuela bi Tirkiye re jî di nava hevkariyê de ye. Dostê herî başiyê Maduro divê dünyayê de Tayyip Erdoğan e. Cîranê me ne yani. Cîranê me dostê Venezuelayê ne. Ji aliyê îdeolojîk ve jî em dostê Maduro ne.
Rast e? Rast e. Yani ideolojiya me Kurda ya Maduro nêzî heve em çepkirin, em sosyalistin, ew jî wisa ye. Lê fiilên wî cuda ne. Erê. û dema ku Tayyip Erdogan û hikûmeta xwe û MHP pir dijwarî êrişê ser Kurda dikirin, şerekî pir germ hebû di navbera dewleta Tirkiye û Kurdan de. Maduro tim li Enqerê bû, li cem Tayyip Erdogan bû, piştgiriyekî pir vekirî dida wî û paşê em pê hesiyan ku keştî diçin tên, di wan keştiyan da çi heye, çi tune ew zar û zêçê Tayyip Erdogan û zar û zêçên endamên hikûmeta AKP ketine nava qirêjî û pîsiyê û gendeliyê û toz moz dibin tînin. Maduro bi wan re heşîr neşîr bû yani. Bana hemî em ji bîr nakin. Hemî di nav de ne. Ha, îro tiştek ku bîye li dijî prensîbên mafê mirovan e rast e. Lê ji dunyayê re jî paxijî lazim e. Em naxwazin qirêjiya ku Maduro kiriye yan jî welatê wî kiriye bi Tayyip Erdogan re Amerîka dewr bigire. Hemû jî naxwazin. Em dunyayekî pak lazim e ji me re. Hevan niha Maduro hatiye girtin. Çawa hatiye girtin? Mesela çend insan hatin kuştin beriya ku were girtin. Gelo dibe ku bi xwe teslîm bû be. Wana hemî pirsin li benda bersivê xwe ne. Me çi gotibû êriş bi hinceta qaçaxçîtiya madeyên hişbir têne kirin. Lê di esasê xwe de armanc ew e guhertina rêveberiya li Venezuelayê çê bike û vî welatî Amerîkaya Latîn û yek ji welatên herî girîng e teslîmê planên sexte yên emperyalîzma Amerîkayê bikin. Ev camêr Wezîrê Parastinê Vladimir Petro Lopez her wiha anî ziman rast e Amerîkayê li me daye lê nikare me têk bibe. Bangê gelê Venezuelayê kir ku yeketî berxwedan aramiya xwe biparêzin. Wekî din çi dibêje werin em nîşanê dunya alemê bidin em çiqasî bihêzin. Em piştgiriyê bidin biryara ragihandina rewşa awerte ya derve ya li seranserê welêt. Xuya ye li Venezuelayê rewşekê awerte hatiye îlan kirin. Lopez diyar kir ku ew ê li gorî ragihandina rewşa awerte ya ji ber müdaxeleya derva tev bigerin. Wekî din bihevkariya gel, bihevkariya eskerî, polîsan ji bo parastina berfireh hemû pergalên çekan ên di destê xwe de çi heye, çi tune, hêz û quweta xwe a di destê xwe de dibe em ê bikarbînin li hember Amerîkayê. Ew ê bi ser kevin em nizanin. Deka em nizanin. Yani Venezuela ne Vietnam e. Pir nikare li ber xwe bide. Eger Amerîka şer îlan kiribe, em nizanin. Amerîkayê hê şer îlan nekiriye. Tamam guherîn û veguhertinekî li Venezuelayê wê çê bibe. Hevan no. Li Venezuelayê pergalek ku bikaribe rûmeta mirovahiyê biparêze, sosyalîzma ku bikaribe piştgirî bide milletan û millet têr bike ew tune bû. Elbet hêzên emperyalîst heqê wan tune êrişê ser xelkê bikin, îradaya xelkê bin pê bikin. Lê ew dewleta ku em behs dikin jî müsaîd bû ji bo destwerdana derva, ji bo müdaxeleya derva. Weke dewleta Tirkiye. Niha merov wextê milletê xwe birçî bihêle. Doh êvarê bernama me de me gotibû. Binêrin me behsa Rojavayê Kurdistanê kiribû. Hûn çiqas giranî didin ser parastinê çek û sîleh. Ew qas divê merov giranî bide ser vekirina fabrîqeyan, razemenî ji bo ku însanên me hewcê xelkê nebin. Dibe têr bin. İnsanê me ji alî aborî ve dibê bikaribin xwe bi xwe îdare bikin. Ev pir muhîm e. İnsanekî birçî ve nikare şer bike. İnsanekî zarokê wî birçî ve nikare şer bike. Rewşê awerte hene. Binêrin. Rewşê awerte wextê Daeş êriş bike merov birçî ve jî li ber xwe dide. Lê wextê ku dewletekî bibêje ez têm we rizgar dikim, ez têm alîkariya aborî didim we, eger ez welatê we bi mantiqa xwe birêve bibim, huzûra we wê zêdetir bibe, wê demê xelk dikare bikeve nava dûdûliyê. Merov dewlet ji bo çi çê dike? Ji bo huzûra xwe çê dike. Ne ji bo huzûra çend însanên rêvebir ku ew bûne dewlet. Yani ew çîna serdest ku xewekê rêvebirê dewletê beyan dikin, diz, gendel, her tişt di nava wan de hebe,
ملت نه مجبوره پشکری بده وان حتی جبو خاطر دولت خو جبو خاطر نتوا خو نتوا پروریا خو نه مجبوره دست هل دوشه بلا هل وشه ریوبریه کی نو بلا وره ریوبریا صدام هل وشه ریوبریه کی نو هاتیه یا نو پر باشه نه صدام بلا بچیا حتشنه کی ana Tayyip Erdoğan u derdora xwe hilweşin biçin Türkiye hilweşe na revebiriyekê nû dikare were eger me jî tevlî xwe bike wê demê em dikarin Tirkiyeyekî baştir bi rêve bibin. Em bidomînin yani we ewa min fehm kir yani armanca min ji qas me îzah kiriye û meselekî dine armanca min ew e ku desthilat hikûmet ne pîroz e merû dikare hilweşîre jî kî ye kî dibe bila bibe welatê we be jî Kurdistan be jî revebirî ne li gor dilê we be we birçî bihêle bixwe dewlemend bibe li Kurdistanê be jî bavê we be jî awî hilweşîrin bavê jî ê mühim millet e huzûra millet e dibin navê alê de û sloganan da û neteweperweriyê de dibe ku we bixapînin na dibe merov neyê ser wê xetê Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihand wan operasyoneke mezin li Venezuelayê pêkanîne yani qebûl kir Serokê Venezuelayê Nicolas Maduro hevjîna wî girtine û birine welatekî yani derxistine derveyê Venezuelayê. Niha hevan na Serokê Amerîkayê dibêje ev operasyon bi hevkariya hêzên ewlehiyê yên Amerîkayê hatine kirin. Amerîkayê baweke serkeftî êrişeke berfireh li dijî Venezuelayê li dijî serokê wê Nicolas Maduro pêkaniye ew li gel hevjîna xwe hate girtin bi balafirekî di nava sahî selametiyê de ji welêt hate derxistin dibêje Donald Trump. Donald Trump vê yekî li ser medya civakî parve dike. Mesela li paytext Karakasê her wiha li gelek herêmên cuda yên welêt dengê teqîn hat vê serê sibê teqîn muheqeq ji ber bombebarana balafirên Amerîkayê lê hin tiştên din jî tên gotin li qesra seroketiyê ya Maduro hin mirovên Amerîkayê istixbarata Amerîkayê li wê derê hebûne pêşta hazir kirine. Ê min şik û şûbha min li ser Maduro heye eger sax be bi balafirê bi tevî hevjîna xwe hatibe derxistin dibe ku ketiye nava hevkariyê ji bo neyê kuştin bi Amerîkiya re ketiye nava hevkariyê yani bi şiklekî teslîm bûye. Yani ez wisa ev fikra min a şexsî ye. Min nûçeyekî derbarê vê de nebîstiye. Wekî din rewş bi vî şiklî ye niha em li bendê ne hevan na Serokê Amerîkayê me gotibû li ser platformê xwe medya civakî ev daxuyanî daye. Di saetên pêş me de dibe ku daxuyaniyekî çapemenî jî were dayîn. Ka ez binêrim eger daxuyaniya çapemenî hatibe ez bi were parve dikim ka em binêrin. Hin nûçe hene wekî din di derbarê Îranê de evan no agahî hene ez ê bi were parve bikim. PDK İran daxuyanî daye. PDK İran eleqa wî bi PDKya Kurdistanê re tune ye yani partiyekî bi serê xwe ye. Niha hevan no ev ez binêrim di derbarê Venezuela û Amerîkayê de nûçeyên nû hene Donald Trump eger derkeve pêşberî çapemeniyê eger hûn bibînin ji me re bibêjin hevan no tamam vê gavê tiştekî pir tune ye tiştekî wisa acîl ku me rû ji were ragihîne tune tenê li evê li nêzê Venezuelayê erdhej çêbûye li Meksîkayê bi hêza 6.5 erdhejek ew qas mezin nine felaketekî pir mezin nine tiştekî din ez ji were pêşkêş bikim hevan no ew jî guherîn û veguherîna li Iraqê ye niha li Iraqê fermandarekî koma mîlûsan hate kuştin komî şiî niha bi hevketine ev tiştekî nû ye suîqas çêbûye ev suîqas dikare li Sûriyê jî li hember Colanê jî çê bibe her derê li her derê her tişt dikare çê bibe ava ye bila ser ekranê be ez nûçe ji were bixwînim hevalên ku rewşa siyasî ya Iraqê nas dikin ew hêzên çete mete ew hêzên ku bi wekaletê şer dikin
hêzên Şiî ku İran piştgirî dewan kî nas dike ji we hûn dikarin fikrê xwe binivîsînin ez ê parvekim bi ser ekranê. Li Mîsanê li bajarê Mîsanê yê Iraqê yek ji fermandarên diyar yên Seraya Selamê ew jî girêdayî tevgera Şiî ya niştimanî ya bi serkêşiya Muqteda el Sadr e Hüseyin Elaq e navî wî di êrişeke çekdarî de hat kuştin. Piştî suîqasî di navbera komên Şiî yên dijber de şer derket li seranserê parêzgehê qedexeya derketina derve hate îlan kirin. Li başûrê Iraqê alozîya di navbera komên Şiî de bi vê suîqastê gihîşt lûtkeyê yanî astêya herî bilind. Hüseyin Elaq yek ji navên sereke yên Seraya Selamê bû. Seraya Selamê hûn nas dikin? Li taxa mamosteyên ya li bajarê Amarayê yên navenda parêzgeha Mîsanê ji aliyê kesên nenas ve hate gulebarankirin û hate kuştin. Di navbera komanda şer derket li gorî zanyariyan ê ku ji çavkaniyên nêzê tevgera Sedr hatiye girtin yek ser piştî kuştina Elaq mesele çi wabiye li herêmê di navbera Seraya Selam û Esayib Ehl el Heq de. Serkêşiya wî kî dike Qeys Xezalî. Di navbera her du komanda şer derkete. Kîjan kom Seraya Selam û Esayib Ehl el Heq. Baş e? Pevçûnên çekdarî dest pê kirine bi zêdebûna aloziyan re hate beyankirin ku baregeha Esayib Ehl el Heq Ehlî Heq yani. Li navçiya Kehlayê a Mîsanê bi çekên giran hatiye hedefgirtin. Gelo mümkün e ku şerekê navxwehî çêbibe li Iraqê ji ber van şer û pevçûnan. Ew jî mümkün e. Esayib Ehl-i Heq gelo wan kuştiye. Çima? Hêzên ewlehiyê ji bo ku şer bela vî herêmên din nebe li seranserê vî bajarê Mîsanê qedexeya hatûçûyînê a bêdem ragihandin. Wesayetên zirxî yekîneyên tevgera taybet li xalên krîtîk hatin bicihîkirin. Kontrol gelekî zêde biye. Birayê Hüseyin Elaq ji minareya mizgeftê bang li xelkê kir. Yani ew camerî ku hatiye kuştin Hüseyin Elaq birayê wî derketiye. Bang li xelkê dike. Alîgirên Sedr dike, bang li wan jî dike. Aram bin. Neyne provokasyona. Fitne fesadî bila nava milletê me de zêde nebe. Hinekî bi tevdîr tevbigerin. Birayê Elaq teqez kir ku divê neyne lîstikan rê nedin ku bûyer mezin bibin. Tiştekî baş e. Niha Seraya El Selam çi dibêje? Ev rêxistina ku camêr serkîşiya wî dikir. Destên tirsonek hedefgirtin. Lîwaya 305 ya Seraya El Selamê peyameke sersaxiyê belav kir diyar kir ku Hüseyin Elaq şehîd e. Yani şehîd îlan kirine. Bi xemgîniyeke mezin em şehadeta fermandarê xwe Hüseyin Elaq radgihînin ku bû qurbanê êrişa xiyanetê ya tirsonek û gelo ev êrişekê navxweyî ye. Hate zanîn ku hikûmeta Iraqê rayedarên ewlehiyê ji bo dîtina kujeran ji bo kêmkirina vê aloziyê di navbera komên Şiî de ketine dewrê. Dixwazin hinekî meselê nerm bikin. Ez ê werim ser meseleya Maduro û Venezuelayê paşê. Lêpêşî Mustafa Karasu du qismekî me bu ara parvekiribû hevpeyvîna wî heye di ajansa Anefê de rast e bi Tirkî. Duh me bi qismî beşa yekem bu ara parvekiribû îro jî beşa duyem heye. Eger gavên yasayî û siyasî neyne avêtin wê pêvajo bixitime dibêje Mustafa Karasu. Êşxwe rast e. Ka hevalê me çi nivîsandine di derbarê vê meseleya evê de heştî şehbî milîsiyên Şiî yên ser bi Îranê ne vana li Bakurê Iraqê li xeta 136 bi cih dibin. Bi qasî 30 kilometre dirêjeya ji başûrê Kurdistanê xeta Dûs, Xormat û heta Kerkûk, Maxmur, Musul, Tel Efer heta digihêje Şengalê ev herem di destê wan de ye.
tamam. Heştî şehbîyan nas dikin ji ber ku eleqa wan bi şengale heye tamam. Lê ev komên çete nebêjim çete ya belkî jî hevkariya me heye bu ara nizanim. Ez nizanim. Lê vana her tim di hedefa İsraîl û Amerîkayê de ne. Tamam. Hemî komên şîî ne keko navbera vana baş e tu dibêjî. Temaşevanekî me heye pir xweş van meseleya nas dike niha bi min re di nava diyalogê de ye. Tamam e. Ev komên ku niha bi hev ketine eleqa wan bi heştî şehbî heye yani ew heştî şehbîyê ku bi zêdetir bi Kurdan re bi nava münasebetê de ne gelo. Em bidomînin bi meseleya Mustafa Karasu hevanno. Ez vî hema dayînim ser ekranê. Bi vî şiklê Rêzdar Mustafa Karasu em bînin ser ekranê. Yek ji kesên ku divê pêvajoyê de aktorekî girîng e. Ez hema vîya bigirim vê derê û cih bidim axaftina wî hevanna. Yek ka em binêrin rewşa pêvajoya me çi ye? Endamê Konseya Rêvebir a kecekê Koma Civakên Kurdistanê Mustafa Karasu dibêje eger gavên yasayî û siyasî ji aliyê dewleta Tirkiye ve neyne avêtin pêvajo dixitime. Dibê me biryara feshekirina Partiya Karkerên Kurdistanê daye. Me şerê xwe çekdarî bi dawî kiriye. Niha divê êdî dewleta Tirkiye vê pêvajoyê bibe ser zemîna siyasî û yasayî. Divê rewşa yasayî ya kesên ku çek û sîleh danîne. Rewşa yasayî ya kadroyên berê ên PKK divê zelal bibe. Derxistina yasayên ku rê didin ew bawekî azad bikaribin siyasetê bikin şert e. Yani dewleta Tirkiye dibê mecbûr e qanûn yasayên wisa derbixe hem kadroyên berê yên PKK hem hêzên gerîla ku çek û silahê xwe berdane bikaribin vegerin tevlî siyasetê. Rêya siyasetê li wan were vekirin ne ku biçin bostan bajon. Ne ew e. Bawekî azad bikaribin siyasetê bikin şert û merc dibê werin avakirin. Eger ev nebe wê çi bibe pêvajo dixitime dibêje Mustafa Karasu. Pir zelal daxife. Ya din jî divê yanî rewşa yasayî ya kesên ku çek danîne ew me gotibû temam e. Başkirina şert û mercên fîzîkî yên Abdullah Öcalan wekî muxatabê serekeyê pêvajoyê herkes wisa dibîne dibê çê bibe. Vê derê de ez fehm nakim hevanno. Çima baweyekî vekirî Mustafa Karasu çima baweyekî vekirî nabêje yaw arkadaş şertê me sereke serbestiya serokatiya me ye. Dibê serokê me Abdullah Öcalan li derve be bi me re bikeve nava diyalogê pêvajoyê bi xwe birêve bibe. Mesela Karayılan beriya niha wisa gotibû. Ez ê werim ser nivîsa te. Çima tenê vê gotinê bikartîne binêrin. Karasu diyar kir başkirina şert û mercên fîzîkî yên rêberê PKK Abdullah Öcalan ku wekî muxatabê serekeyê pêvajoyê dibînin dabînkirina derfeta xebata azad ji bo qonaxa duyem neçare. Yani ev pêvajo ji bo derbasê qonaxa duyemîn bibe divê qonaxa duyemîn ya pêvajoyê de yek ji tiştên ku divê were kirin başkirina şert û mercên fîzîkî yên Abdullah Öcalan e. Ez jî dibêjim başkirina şert û mercên fîzîkî têrê nake. Divê merû gotina rast bikarbîne. Yani azadiya mutlak ya Öcalan. Karasu li ser mijara mafê hêviyê ku Dewlet Bahçelî di destpêka vê pêvajoyê de soz dabû dibêje belkî vê derê de dibêje. Belkî Karasu di vê derê de dibêje. Rêbera Apo 27 salin di nava esaretê de ye. Biryara mafê hêviyê ya Komîteya Wezîran ya Konseya Ewropayê ji xwe li gorî destûra Tirkiye jî ferzeke hukûqî ye. Divê were bi cîhanê. Divê yasaya taybet ya ku ji meclîsê derdikeve muheqaq rêbera Apo jî li xwe bigire. Rêzîknameyeke ku wî li derve bihêle pêvajoyê bi ser naxe. Ev gotina Mustafa Karasu di cî de ye
dava azadiya mutlak ya Öcalan dike. Rast e. Yani yasaya taybet ku meclis ana ha hevdide derbixe ya de derbarı PKK'yin beride. Debe muhakkak Abdullah Öcalan jî bigire nava xwe. Baş e? Eger dibe rêziknameyeke ku li Öcalan li derve bihêle pêvajoyê bi ser naxe. Pêvajoyê dixitimîne. Karas û balkişan ser xebatên komîsyona ku li parlamentoya Tirkiyeyê hatiye avekirin, rapora ku Partiya MHP amade kiriye, balkişan serviyekê jî beyan kir ew li bendê ne ev yasayên ku derdikevin li gorî ruhê banga 27 Sibatê be. Öcalan çawa fedakarî kiriye 27 Sibatê bangek amade kiriye û hakikaten jî gelek tavîstê de hene. Dibe dewleta Tirkiye jî li gorî ruhê vê bangê rêze yasa derbixe ku bikaribe rêl ber pêvajoyê vê bike. Ne ku pêvajoyê bixitimîne. Karas û piştrast kir ku parlamentoya Tirkiye di dîrokê de di pirsgirêka Kurd de roleke înkarê lîstiye. Ev qonax pirsendekî ye ji bo ku bikaribe rabirduya xwe ya qirêj pak bike. Evî gotina min e rabirduya xwe. Yani firsendekî ye. Meclîsê heta niha di pirsgirêka Kurd de roleke neyînî xirab lîstiye. Em vê qonaxê wekî qonaxa îspatkirina rûşta siyasetê û meclîsê dibînin. Pir baş e. Yani meclis bi van qanûnê ku derbixe di vê pêvajoyê de pirsendek bi dest xistiye ji bo rabirdiya xwe pak bike. Ew mîhîm e. Eger ev pirsgirêka dîrokî bi destê meclîsê neyê çareserkirin, baweriya bisaziyên siyasî Tirkiye bi temamî wenda dibe. Karas û herî dawî diyar kir ku bingeha çareseriyê diyalektika dîrokî ya tekiliyên Tirk û Kurdan e ku ji sala 1971 ve didome çareseriya netewa demokratîk di berjewendiya her du gelan de ye. Eger îradeya siyasî dest ji polîtikayên înkarê yên sed salî berde, aştî di demekî kin de dikare pêk were. Yani em dikarin li ser tekiliya Kurd û Tirkan a hezar salî vir ve dibe em dikarin wî ji xwe re esas bigirin, netewekê demokratîk ji xwe re bikin armanc û di rêya wî de em bimeşin. Eger dibe ev îradeya siyasî yani hikûmeta dewleta Tirkiye ya îro eger dev ji polîtikayên înkarê berde dibe em dikarin di demekî kin de aştî pêk bînin. Vê derê çi me dikare lê zêde bike hevalno? Dewleta Tirkiye mecbûr e dev ji polîtikayên înkarê berde. Berdaye jî. Mesele terê nake. Siyaseta înkarê terê nake. Dibe dewleta Tirkiye dev ji siyaseta îmhayê berde. İmha hevalno tu milletekî dikarî bawekî fîzîkî ji holê rabikî çawa ku li Dêrsimê kir, çawa ku di dema Ermeniyan de 1915 de kir mesela milletek ji holê rakir bawekî fîzîkî. Milletê Asûrî Sûryanî mesela bawekî fîzîkî ji holê rakir. Niha milletê Kurd îmkana ku bawekî fîzîkî ji holê rabe tune ye, nikare rake. Dewleta Tirk jî bi heft bavê xwe jî werin nikarin milletê Kurd ji holê rakin. Milletê Kurd milletekî pir berfireh e. Milletê herî qedîmê rojheta navî ne. Dewleta Tirkiye ne xwedî wê hêziyê karibe bawekî fîzîkî ji holê rake. Rewşekî wisa çê bibe milletê Kurd dikare pir tiştan bike. Ez behsê wê nekim. Lê numune li holê hene ku dewleta Tirkiye millet qir kirine bawekî fîzîkî. Baş e? Dewleta Tirkiye di çarçoveya plana xwe ya îmhakirinê de dikare pergala xwe ya asîmîlasyonê bixe dewrê. Dikare bi rêya rêzefîlmên xwe, televizyonên xwe, hitabeta li zarokan, bi rêya camiyê xwe, diyaneta xwe, bi rêya her tiştî. Mesela er ku wezîfeya ku dide ciwanên me, zarokê me bi rêya wan, bi rêya birçî hiştinê, bi rêya pere,
her tiştî dikare insanên me asîmle bike, hêdî ji holê rabike. Veya mümkün e, dibe. Tabii hûn jî dermanî wî dizanin. Dermanê yani panzehîra vê siyaseta dewleta Tirkiye ya îmhakirinê hûn dizanin çi ye? Bê ku em li benda wîjdana dewleta Tirkiye bimînin, em divê bixwe bixin ser rêya hebûnê. Xwedî li zimanê xwe derkevin, xwedî li aboriya xwe derbikevin, em hewcê xelkê nebin, xwedî li memleketê xwe derbikevin, serweriya xwe ya li ser coğrafya xwe em biparêzin, bi dest bixin. Em rê nedin ku demografyaya coğrafya me were guherandin. Türk, Ereban, Aceman bînin bi cih bikin li welatê me, Kurdan ji wê derê derbixin. Em rê nedin van tiştana. Em cewherê sosyolojiya coğrafya xwe biparêzin. Veya di destê me de ye. Yani ez şuna hevalê me de bim, ez dibêjim bila dünya alem rabe YouTube Kurdî çê bike, em di nava malbatê xwe de dengê xwe bilind bikin. Ez bi Musa dixwazim. Ez gîştime wê qenaetê hemû hevalê me Kurdî dizanin ku bi îsrar Tirkî weşanê dikin, xizmetê ji polîtîkaya dewleta Tirkiye re dikin. Erê wellahî. Ez vê jî ji we re bêjim. Niha tu rabî şiir bi Tirkî binivîsî ne? Tu şaîrî. Tu behsa çi bikî? Tu şiirê xwe de sibê hetayê verê behsa siyasetê nakî, tu behsa mafê Kurd û Kurdistanê nakî, tu şiirê xwe de behsa eşq û evînê dikarî bikî, romantîzmê dikî, behsa xwezayê dikarî bikî, behsa her tiştî, behsa birçîbûnê dikarî bikî. Lê wextê ku Tirkî be, ew şîîr êdî dibe perçeyekî edebiyata Tirkî. Kî jê fayde dibîne? Xwendekarên zanîngehên Tirkî fayde jê dibînin, Türkiye fayde jê dibîne, milletê Tirk fayde jê dibîne çünkü te şîreta xwe li wan kiriye. Milletê te fayde jê nabîne ji ber ku tu xizmetê ji edebiyata Tirkî re dikî. Lê wextê ku tu şaîrekî Kurd bî, ha vê jî lê zêde bikim, ew şîrê te eger bibin beste werin xwendin, kî biçe bixwîne? Şivanperwer diçe şîrê te dixwîne dike helbest? Na. Kî dike helbest? Hunermendên Tirk wê şîra te ji xwe re bikin malzeme, wê bikin helbest. Wextê ku tu Kurdî şîir binivîsînî wê çawa be, wê şivanperwer şîra te bike helbest û bixwîne. Êdî tu xizmetê ji edebiyata Kurdî re dikî, ji civaka Kurd re dikî, ji estêtîka Kurd re xizmetê dikî. Wê demê tu rihê Kurdan dewlemend dikî û bedew dikî. Yani ev karê ku em dikin jî bi eynî awa ye. Na ez rabim behsa mesela tu şaîr bî wê demê çi dibe? Tu şîîrekî binivîsînî bi navê Helepçe û şivanperwer bixwîne, wê demê tu bandor li temamê civaka Kurd û Kurdistanê dikî. Tu xizmetê ji rihê Kurdiyetê re dikî. Yeketiya Kurdiyetê re xizmetê dikî. Ev e Kurdbûn, ev e parastina mafê Kurdan. Dibe tu Kurdî binivîsînî şîîra te. Mesela şîra Helepçe Tirkî biya mana wî çi ye? Belkî çendik û çend şîrên Helepçe bi Tirkî hatin nivîsandin jî ama manaya wan tune ji ber ku şivanperwer nexwend. Ya mesele ew e. Veya weke orkestra ye hevano. Tu şîir dinivîsînî dibe dengbêjê te jî bikare be wan bixwîne. Bi hevra. Bi hevra divê çê bibe. Û rojnamevanê te hebin wana pêşkêşî civakê bike. Niha tu kasetek derbixî, albûmekî bi Kurdî derbixî, heta ku ez yan jî civaka me ya rojnamegeriyê, cîhana me ya rojnamegeriyê xizmetê neke, reklama te neke û behsa berhema te neke, çawa bigêje civakê? Wana hemî divê weke orkestra bi hevra bixebite. Baş e? Ev li aliyekî ya din jî mesela ez aniha biçim behsa Amerîka, Venezuelayê dikim, ji wara nûçe tînim pêşkêş dikim. Bi Tirkî be firqa min û CNN Türk namîne. A hebera wan hebûne, firqa min û wan namîne. Ew jî wisa behs dikin, em jî wisa behs dikin. Mesele dibe mesele Kurdî be ku watiya wî hebe ku em bikaribin xîtabê civaka xwe û milletê xwe bikin. Ez dibêjim vê derê de derdê min hate fehmkirin hevano. Li Helebê awqatekî Kurd hatiye revandin. Ev jî terorîzm e. Terorîzma çeteyan e ku dewleta Tirkiye piştgirî dide wan.
çima avukateki Kürt dikare were revandin hevandan. Ez ji were hema meselê bibêjim. Di derbarê Venezuelayê de çavê min li ser nûçeyên dawî ne. Eger tiştekî çê bibe ez ê ji were ragihînim. Rêxistina mafê mirovan ya Efrînê ragihand ku li çoltera bajarê Helebê yê Sûriyê avukateki Kürt ji aliyê komekê çekdar ve hate revandin. Li gorî daxuyaniyê parêzer Eladîn Xalid Kalo doh li bajarê Til Hesilê ê herêma Seferiyeyê li Helebê ji mala xwe hatiye revandin. Komekê çekdar ya girêdayî Wezareta Parastinê ya Sûriyeyê muhtemelen dewleta Tirkî destek dide wan koman dibe ji aliyê wan ve hatiye revandin. Rêxistinê da zanîn ku bûyer piştî nîvrê qewmiye avukat parêzer Eladîn Xalid Kalo birine ciyekî nediyar anha jî nayê zanîn kal ku derê rewşa wî çi ye. Eger di van deqê da wî de xeber hatibe ez nizanim ama heta min nûçe Amedê dikir jî me jî xeber negirtibû. Malbata wî diyar kir ku rewşa wî ya tenduristiyê xirab e, nexweşiyekî wî kronîk heye, dermanan bikartîne. Eger dermanê wî nebûyî rabin dikare xeteriya jiyanî çê bibe. Malbatê bangê ewlehiya giştî ya hikûmeta Sûriyê kir ku ji bo dîtin û rizgarkirina wî bikeve nava li vî tevgerê. Ya heqeten dema ku merov mecbûr e rojane îlaj bikarbîne ez ana wî fikrî ma. Merov mecbûr bibe ji bo tansiyonyan ji bo tiştî din normal hebê rojane bikarbîne. Merov were revandin wê çi abe. Ya pir zor e. İşkence li dera hanê îja merov dikare dîrek bimire jî. Ya baş merov neyê revandin hevandan. Mesele ciddî ye. PDK bangê Ewropayê kir ku piştgiriya xwe bidin wan xwepêşandanên li evê. Ez vê rakim. Tamam. Daire tekiliyên derve ya Partiya Demokratîk Kurdistan ya Îranê PDK İran di derbarê xwepêşandanê li Îranê de daxuyaniyekî belav kir banga civaka navnetewî kir ku li hember tundiya Tehranê bedeng nemînin. Di daxuyanî de hate diyarkirin ku di rojên dawî yên sala 2025 de li bajarên mezinî Îranê pêleke nû ya xwepêşandanên gel dest pê kiriye. PDK İranê eşkere kir ku ev xwepêşandan ji ber zehmetiyên aborî, enflasyona bilind, nerazîbûna siyasî berfireh derketiye holê. Ev krîz ne tenê aborî ye, di heman demê de encama zextên siyasî ne ku gelên Îranê ev demekî dirêj pê re rûbirû ye. Gel daxwaza azadiyê, daxwaza rizgariyê, daxwaza edalet û berpirsyariyê dike. Di wê daxuyaniya PDK İranê de hate bibîrxistin ku di dema tevgera jin jiyan azadî de Kurd rastî bersiveke pir hovane û tund hatin. Li gorî daxuyaniyê ev şîwazê zextê ne tenê bi Kurdistana Îranê resî nordar e, sivîl, rojnameger, parasvanên mafê mirovan, ên ku ji deverên cudayê cîhanê hatine li hemû seranserê Îranê bi şopandin û taktîkên polîs yên tund re rûbirû ne. Ne tenê Kurd. PDK İranê da zanîn ku di sala 2025 de zêdetirî 1500 însan ji aliyê rejîma Îranê ve hatine darvekirin. Ev rêje astiya herî bilind e di van 10 salên dawiyê de qewmiye divê vana em li berçavan bigirin cezayên giranin. PDK İran bang li dewletên Ewropayê dike cezaye, ambargoye, zexta siyasî çi dibe bila bibe bidin ser dewleta Îranê ji bo ku dev ji van pêkanînên xwe yên hovane berde êrişên xwe yên li ser gel bi dawî bike. PDK İran ji bo rêlbergirtina tundiya rejîmê bangî welatên Ewropayê kir, bang li siyasetmedarên cîhanê kir ku van gavan bavêjin. Ez ji wera gavên ku divê werin avêtin ji wera rêz bikim hevan. Yek, pêşniyazên PDK İranê ne. Baweyekî eşkere piştgiriya xwepêşandanên aştiyane bikin. Bi karanîna hêzê ya zêde ya hêzên zextkar yên Komara İslamî şermezar bikin. Ji bo berferekirina cezayên li dijî berpirsiyên İranî, cezayên ku rast berpirsiyarê bin pêkirina mafê mirovanin bi siyasetmedar û serkirdayên din re hevkariyê bikin. Ji bo çavderî, ji bo raporkirina binpêkirinên mafê mirovan yên li Îranê çavderên navnetewî werin wezîfedarkirin ji aliyên saziyên weke netewên yekbî û tiştên din ve. PDK İranê di daxuyaniya xwe de destnîşan dike
Piştgiriya Avrupa'ya divê dema hessas de dikare bandoreke mezin li jiyana gelên Îranê bike ji bo daxwazkirina mafên xwe yên bingehîn ên demokratîk her tiştî didin berçavan. Bi Kurd û Kurmancî pedeke Îran ji dewletên Avrupayê alîkarî dixwaze. Piştgirî bidin van çalakên me, piştgirî bidin daxwazên me û zextê bidin ser rêveberên Îranê ji bo ku pêşîl me vebike. Yani vê gavê me hilweşandina rejîmê di nava hedefên pedeke Îranê de nedîtiye. Normal. Hêz û quweta wan têrê nake hevanno. Normal e. Normal e. Lê aniha doh tişta ku me nîqaş kir vê derê Ronî Ruha jî hebû. Em gîştin wê qenaetê hevanno. Elî Xameynî li ser xwepêşandina daxuyanekî daye ez hema ji we re bibêjim. Ew jî muhîm e. Niha hevanno tişta ku do vê derê me nîqaş kir ew bû beriya ku rejîma Îranê hilweşe, beriya ku valahiya otorîteya siyasî çêbibe, rêxistinên Kurdistanê mecbûrin di nava xwe de bigihêjin encamek. Bila mesele nebe weke meseleya Şengalê. Em naxwazin li Rojdatê Kurdistanê partiyên siyasî werin dijî hev, ev derherema min e, vê derê ez kontrol dikim, vê derê hikûmet dibin hikûmdariya me de ye, tu revî, ez nerevîm, ez ji te lehengtirim. Tiştê wisa em naxwazin bibîsin wekî milletê Kurd. Em dixwazin ji niha ve bi awayekî medenî konferans çêbibin. Di konferansa de werin cem hev, siyasetekî yekgirtî danîn pêşiya xwe, xeteke netîwî danîn pêşiya xwe, li gorî wî tev bigerin. Em vê yekê dixwazin wekî milletê Kurd. Eger hûn jî bixwazin, van daxwazê xwe bi dengê bilind em bînin ziman hevandan. Sibê du sibê numuneya Şengalê em naxwazin. Hin em naxwazin hebû du sûcdar bikin, falan rêxistinî falan dewleta Îranê re hevkarî kiriye, ew xayîn e, ew alçax e û em lehengtirin, vana merov nebîse baştir e. Niha hevanno, berê ku ez vî Alî Xameneî ji we re bixwînim, çavkaniyên me yên ji Helebê ji me re radgihînin. Niha Heleb di rewşekî pir zehmet de ye, sermayekî pir zêde heye, niha derecê di binê sifrê de ye, li wê derê elektrîk tune ye, gaz û mazot û ev malzemeyên sotemeniyê ê şewatê jî nagirin hundir. Niha derî dibin kontrolê de ne, dibistan sekinî ne, ana mekteb jî tune ne. Rewşa Helebê pir zor e. Hevalên me ê Rojavayê Kurdistanê rêveberên me, rica me ji wan ew e, acîlen bikevin nava hewdanan, ev jî siyasetekî dewleta Tirkiyeyê. Ev ve hêzên ku li hember Kurdan vê siyasetê dimeşînin, ambargo datîne ser wan her du taxê Kurdan, girêdayî dewleta Tirkiye ne. Her çend girêdayî Wezareta Parastinê a Şamê bin jî hevanno, ne di kontrola wan de ne. Şam nikare hukm li wan bike. Niha ambargoyekî pir ciddî heye li Helebê, milletê me di rewşekî xirab de ye hevanno. Ew çi dibe nizanim. Ez dibêjim qey li wê derê jî serhildanekî wê çê bibe. Ve Heleb ser û bin bibe yani. Bi vî şiklî nabe yani. 300-400 hezar însan heye wê derê. Ma dibe. Wekî din niha li tamam. Ez hema Alî Xameneî ji we re bixwînim, mudaxeleya Amerîka û ya İsraîlê wê li ser Îranê çê bibe demên pêşme de, divê em xwe hazir bikin ji vê rewşê re. Her tişt mümkün e, her tişt. Rêberê Olîyê Îranê Alî Xameneî beşek xwepêşandanên Îranê weke tekder çi ye? Bi nav dike dibêje ew însanên ku hatine firotin yan jî hatine kirêgirtin. Mesela milletê xwe sûcdar dike. Helbikî pizîşkiyan doh, pêr, du roje, sê roje dibêje berpirsiyar emin. Serokkomar dibe berpirsiyar emin eger îro milletê me birçîne. Ew jî dibêje qismek ji van kesên ku dest bi xwepêşandanê kirine, ev însan însanên kirêkirî ne. Xameneî her wiha amaje pê dike ku ew ê bi xwepêşander û neraziyan re biaxivin. İnşallah
Di hevdîtina li gel malbatên kuştiyên şerê 12 rojanê di navbera Tehran û Tel Avîvê de behsa xwepêşandan û nerazîbûnên van demên dawiyê kir. Em bazarê baş nas dikin divê. Bi navê bazar û esnafan nikarin li hember Komara İslamî Pergala İslamî derkevin. Hamanayê piştrast kir ku li bajarên Îranê xwepêşandan nerazîbûn gelekin. Belê dibêje ew kombûn piranî ji alî esnafan van bûn. Gotinên wan gotinên rast bûn. Ez dizanim ku Serokkomarê hêja berpirsên din ên bilind ên welat hewldan pirsgirêkê çareser bikin. Tamam. Nêzîkî hefteyekê ji ber giranî ji ber bilindbûna nirxê dolar li hember tûmen grev û xwepêşandanên esnafan didomin. Rêberê Komara İslamî ya Îranê bê ku navê tu welatekî bide got elbet di vê pirsgirêkê de tiliya dijmin jî heye. Bilindbûna buhayê pereyê biyanî bêîstiqrariya wê ne tiştekî asayî ye ne tiştekî normal e, ev karê dijmin e. Divê bi rêkarên cuda erê li ber bêîstiqrariya nirxê dolar a li hemberî tûmen weregirtin. Nerazîbûna esnafan li ser vê mijarê bû. Niha Serokkomar serokên me dibê hewl didin meseleyê çareser bikin. Xwe li derve meselê digire. Wekî din yani dibê qismekî wan fesadin. Kirêgirtî ne. Ama ew esnafê ku serî radikin û nerazî ne dibe em wana fehm dikin. Divê berpirs bi neraziyan re biaxivin, axaftina bi têkdaran re bêfayde ye. İnsanê ku bi armancekî hatine ji bo têkbirina welatê me bi wan re axaftin dibe bêfayde. Lê kesên niyet baş mirû dikare bi wan re biaxive. Divê bi tundî li hember têkdaran derbikevin. Lê bi diyalogê nêzî esnafan bibin. Li gorî gotina rêberê Îranê komek kes bi navnîşanên cuda bi mebesta têkdan û bêaramkirina welat dikevin pişta esnafan da ku nerazîbûnê bi kar bînin ji bo ku tevliheviyê derbixin. Ev bi tuawê dibe em qebûl nakin. Ka di derbarê gefa Trump ta çi dibêje? Na, di derbarê gefa Amerîkayê de tiştekî nabêje. Ne wisa ye. Yani Amerîkayê sûcbar dike elbet. İsraîlê jî tim sûcbar dike. Lê xilasiya wan tune ne? Îsal di nava sala 2026 de İsraîl bi alîkariya Amerîka ew ê êrişê Îranê bikin. Îdî maye ser Kurdan hevan da. Hêzên ewlekariya hundirîn yani asayîş şeva borî hewla reva 34 kesan ji kampa Holê ya li gundewerê Hesekê têk bir. Ev malbatên Daişî li kampa Holê ne 34 kes ji wanan hewl dane ji kampê birevin. Lê ev hewla wan hatiye têkbirin hevan da. Ez ana hatim mesajê we dinêrim. Di derbarê Şengalê de we pir tişt gotine Şengalê me nediyare. Mane me nedît kî ya erê me fehm kira wî ama em naxwazin em heyeta xwe temamî li ser wan sûcbariyan derbas bikin. Temam rast e. Yani em naxwazin rêxistinê me jî biçin bi Îranê re hevkarî bikin. Erê me gotiye em jê numune em jê ders bigirin. Me negotiye em ana dîsa hûn dikevin ser aynî xetayê. Filan kesê ha kiriye filan kesê ha kiriye. Ya mesele ne ew e? Çima filan kes diçe dikeve nava hevkariyê çima filan kes direve. Ji bo ku rewşekî bi vî şeklî çênebe pêşta em hazirî bikin. Mesele ew e ha. Em hevû sûcbar nekin. Em nabêjin kî çêkiriye û kî çi nekiriye. Em vedirin ne mehkeme ne ne hakim ne sewcî ne. Derdekî me wisa tune ye. Derdê me ku em însana sûcbar bikin, rêxistina sûcbar bikin tune ye. Mala we ava en Ezdîn Karaca. Ya. Cîgira serokê Venezuelayê Delcy Rodriguez dibêje di televizyonekî de em delîl îspat ji Amerîkayê dixwazin ku serokê me Maduro û hevjina wî
sağın. Êrişa ku biye dempêkirina serweriya netewî ya Venezuelayê erê rast e. Êrişa ku çêbiye tamamen dempêkirina serwerî ye. Yani egemenlîka ew ê ye. Axa welatê. Gotina egemenlik jî ne Tirkiye ha hevano. Egemîn ez dibêjim. Egemen, hegemon vana ji Latînî tên yani. Ez wextê bikartînim ne ku Tirkiye bikartînim. Hêzên hegemon, hêzên egemen mîne hevin yani. Van roja me bala xwe daye ser etîmolojiya gotinan ka ya bixêr. We goterê. Hevano eger di saetên pêş me de rewşekî awarte çê bibe ez ê ji we re bibêjim ji pir aliyan ve ka Tamam. Baş e hevano. Di saetên pêş me de ji xwe em ê bername çê bikin vê êvarê saet 21 de ji xwe bername me heye. Lê ji vê saetê heta wê demê rewşekî awarte çê bibe derbarê Maduro da delîl îspat hebin ku saxin em ê ji we re ragihînin. Bi hêviya rojên xweş azad. Xatirê we hevano dem baş.